Li ser vê mijarê berê xwe dibe cem Mamoste Şêro Sivûk, çalakvanê siyasî bawek rasterast bi min re. Mamoste Şêro dembaş beriya hemû tiştekî. Yanî ev e demeke û PYD li bêhtira navçeyên sînorî yên Rojavayê Kurdistanê tên bere fereh kirine, bereyên şer. Lê ew bere çawa hatine ferehkirin? Tên ji gundekî mûşekekê, du mûşeka aresteyê xaka Tirkiye dikin. Ew gund bi temamî dibe armanc ji bo topxaneya Tirkiye. Ti vê siyaseta istifzazî ya PYD çawa şirove û şirove dike û dinirxîne Mamoste Şêro Kerem Khan. Belê Mamoste Zinar silav û rêz ji bo te jî ji bo xebatkarê Arkê jî. Kak Zinar di riya ekrana we re ez dixwazim ez dengê xwe bigihînim gelê Kurd, gelê menî Kurd li Rojavayê Kurdistanê. Berî her tiştî ev tiştê ku te ana pirs kir, te anî ziman û tiştê ku ana we belav kir ev tenê ji bo xelkê me dev ji xaka xwe warê xwe berdin. Ez dixwazim di riya ekrana we re dengê xwe bigihînim gelê Kurd li hemû deverê Kurdistana Sûriyê, seranserê sînorê Tirkiyê bera xelk warê xwe, gundê xwe, xaka xwe bernedin. Heger berdan jî bera qe roja didwestiya dîsa lê vegerin bibin wek qayîş û berberiyê vê herekahanê re ino em malê xwe bernadin. Mixabin îro ehlê Amûdê û Qamişlo û Dirbêsiyê û ew deverên me hemî bi tevahî çentê xwe û karê xwe kirine, karê revê kirine gi birevin. Lê em dixwazin di riya ekranê werin ji wan re bêjin kak Zinar ev tiştê ana dibe evaya ne ê îştiyahê yî, tirk îştiyah nakin, her bajarekî wek Amûdê, wek Dirbêsiyê, wek Qamişlo 20 30 hezar esker, leşker jêr lazim e bi tank û top û teyare û medfeî heya ku karibe îştiyah bike. Yana ku topek tê ji valî, topek tê ji valî, evana hemû giş ji bo xelkê we ditirsînin, ji bo xatirê ku hûn ji welatê xwe bar kin. Ji ber eva hanê ez dixwazim bêjim kak Zinar ev tiştê ana ser sînor dibe. Ev tiştê ana ku tu tîni ziman, tu pirs dikî çima wê herin mûşekekê bavêjin aliyê Tirkî û wê birevin Tircîwanê, li li Tenûriyê, li Qelaçê Cirnikê, li Amûdê, li van deverê dora Dirbêstiyê. Evana hemû tişt armancê ku xelk birevin bê şer, bê Bê ew ewa ku gi Tirk îştiyah bike. Ev stîraa mezna ye. Divê her kes bizanibe. Mexabin mêvanê te yî berî ana gerek ev tiştana banyana ziman stîraa mezina li ser Sûriyê, xaka Sûriyê. Sûriyê îro ro nema destê Sûriyê de yî, nema destê nîzam û rejîma Sûriyê de yî. Baş e mamoste Şêro vê derê vê derê Mamoste ez dixwazim ez vê nerîna xwe bigihînim. Belê kerem ka. Dikaribe derxin. Ez dixwazim bêjim nîzam jî, nîzama dewleta Sûrî jî û Hizbullah hundirê Sûrî jî û ew şîe gog hatine Fatimiyîn û ê din ji Efxanistanê û deverê din, pkk jî yek ji wana yê hatine destekê Îranê ne. Îro ro ne nîzama Sûrî kari fîşekekê berra alîkî de, ne pkk kari fîşekekê berra alîkî de ille bi îaz ji hineka. Yanî ev tiştê ku ana tên avêtin, ew mûşek ana tên te ser sînorê Tirkiyê, Ew bi îaz ji ji mamostê wan î mezin ew Xamenaî tê, ji Îranê tê. Ev hemû kesana destê Îranê de ne îro ro û belge yanî wek dibêjê nimûne jî ew civîna ku li Tehranê çêbû Tirkiyê û Îranê û Rûsyayê li hevdû rûniştin Sûriyê ne di nav de bû. Yanî dewletek wek Sûriyê li ser mesîrê wê na li hev dikin û ew ne di nav de yî ku çi li ser mesîrê wê dibe. Ew jî bûyî yek wek ji mîlîşiyatê pkk, wek ê Hizbullah, wek ê Fatimiyên di hundirê Sûriyê de. Ev tiştê ana ser sînor çêdibe, tenê mebestek jê xelkê me sînor berdin. Min dixwest ez bînim ziman li ser akranê we kak Zinar. Berî çend salan berî Serêkaniyê. Mamoste Şêro bes vê dirê bes beriya ku tu derbasî berê Serêkaniyê bî. Vê dirê yanî Tu dibêjî hemû bi pîlan tê bi cî kirin. Dixwazim tu bidê xuyakirin ew şoreşa ku beriya demekê serkirdeyên Qesedê, PYDê dema ku digot me berxwedanekê bikin ku tevaya milet tê de amade be. Yanî dixwazim ser wê berxwedana we biaxivê. Bi vî rengê ha berxwedan wê werê kirin. Bi vî rengê ha berevanî bi Rojavaya Kurdistanê de werê kirin. Mamoste biborî ser vê pirsa te. Yanî Berxwedana çi çêbû yanî şer li gel li dijî kê kirine yanî şoreş wextê gi şoreş dest pê dikin helbet hemberî rejîmekê yê hemberî dagirkerîkê yê hemberî tiştekî şoreş tên lidarxistin. Ê me ev şoreşa ku gi ew behs dikin û serkeftin û destkeftin û ev îdara me ava kirî û em bûne nîvdewletek û em bûne nizanim çi ka li dijî kê me xebat kiriye. Evana hatine tenê şoreş li dijî xelkê xwe xelkê xwe kurdê xwe hereketa kurdî Tenê şoreş kirine ku gi zimanê wan girtine û. Û ewa wan girtine ku kes tevlî şoreşê nebe, Kurd tevlî şoreşê nebin, Kurd nebin tiştek dibê devera hanê de. Avana wicûda wan bi plan e, bi planê Îranê yê li hundirê Silêmaniyê bi plan bûye, di wicûda ê wek Salih Mislim û medama wî de, di wicûda Asif Şewket de ev giştik plan bûne û Îranê jî li ser hazir bû hinganê Qasim Silêmanî ev planê hanê hemû bi rê ve dibirin. Ti şoreş tune yî, şoreş tenê li dijî min e û li dijî te yî û li dijî dengê me û dengê çi kesê ku li dijî wan e. Yana çi şoreş li ser erdê çênebûne mamoste. Baş e mamoste Şêrol vê dirê ez dixwazim li ser wê çendê rawestim dema ku qesede radigihênê ku van li ser sinûrê Mêrdînê her çend em pirsa xwe arastê mêvanê berî te jî kir ser sinûrê Mêrdînê jimareyek çekdarên ango leşkerên Tirkiye 23 kuştine vê lêdwanê bi vê kiryarê qesede hevkêşa siyasî çawa guhart metirsiyên vê kiryara qesedê ser navçeyê bi giştî çi ye û çi nameyek da Tirkiye bi awayekî rasterast? Kak Zinar, ez dixwazim vêna bêjim, ewana çêçkek Tirkane kuştine. Îja çew gi 23 eskerê Tirkan kuştine. Tirkiye dewletek wek qaretê hesêb îro. Dewletek sînorê wê li ser her çar qarê dinyayê ne. Tirkiye îro ro dewletek xwe dibîne 12 dewlet û keyan xwe dibînin gi Tirkiye ca wan û bavê wanî mezin e. Evana îro hatine wê bi çend mûşeka herin leşkerê vê dewleta hanê bi kuştin bidin û heger yanî çîrokê wan rast bana ne derew bana kak Zinar ji wextê ku gi tirkan êrîşî ser Zap Zapê û û Metîna û wan deveran kirine aneka gor gor îhsaîyatê pkk û tilfizyona Ronahî û îlamê wan î derew aneka gerek şeş 7000 leşkerê tirk jiyana xwe ji dest dane û mirine û bi erdêv çûne yanî Çi kes nehatî kuştin berî gişî ez vê nadibêjim. A din evaya nameyekê ji tirka re ino berî ana me anî ziman li ser ekranê we jî hinek di hundirê vê hereketê di zilamê tirkan jî ew dixwazin fişarê bikin go gi tirk hereket bikin zû bi zû têkevin vê devera hanê ji ber xuya diki wek go gi sînaryo tê xwanê kirin xuyayî xelekê dawî tê bi ziman. Wek mesela Tirkiyê dixwaze bi dewleta Tirkiyê dewleta Sûriyê re danûstendinê bike. Dixwaze musalehê di navêna wan û muaredê xwe dixwaze tişna bike. Xuyayî avana giyan xeleka dawî lê dixwazin armancê xwe bigihînin serî. Berî ana min gotî ser ekranê we. Heger Tirkiye seranserê sînorê Kurdistanê mitrok jê bimîne û dagirker neke meşrûeyê pkk difeşile di vê deverê de. Ew meşrûeyê ku gi pê hatî pkk ne tenê pkk ke. Pkk gelek pkk tê de ne. Hinek hevalê Îran in, hinek hevalê Tirkan e, hinek hevalê Sûriyê ne. Hinek hevalê Rûsan e. Ew kesê hevalê Tirka dixwazin Tirkiye zû bi zû derbas kin li dijî hereket wek meselê ê ku Îran nahê li Tirkiye têkeve Sûriyê de aneka ne ji bo çavê me yî reş û spî naxwaz têkeve deverê Başe petrolê de. mamosta Şêrê li vê dirê li vê dirê yanî bi vê kiryara he qesede çi nameyekê dişîne ji Amerîka rê ji dema ku rêkeftina sala 2019 hen bin pê dike ku li gor wa rêkeftina divê qesede sih kîlometr ji sinûr dûr bikeve. Di vir de Hevpeymaniya Navdewletî û Rûsya çi nameyeke ji wa re helwêsta wa wê bi çi rengî bê? Mamosta yanî ez ez ev ne nameyê PKK'ê ne. Ez dixwazim timî vê nabînim ziman. Ev nameyê Îranê ne. Nameyê dewletê mezinî ku li ser Sûriyê li xaka Sûriyê li hev dixin û xiloçê wan î mezin li hev dikevin. Evana nameyê wana ne. PKK tenê edatek e. PKK nikare fîşekekê berde ku jê re yanî awamir neyên ji deverekê ku wê fîşekê berde. Evana tenê nameyê ê Îraniyan e, nameyê Tirkan e, nameyê Rûsya ji hevdûr didin û ji Amerîkiyar didin. Evana sîraa wan ê duwelî li ser vê devera hanê. Amerîka ji yek ji wan kesa ye ku îro ro bûyî yanî rêjber yan jî rê girtî ji ber wana nahêlin ku derbasî deverê petrolê bin. Amerîka berî ana anî ji Tirkan ku em ê çareserîk din bikin di deverê de bi hatina sînator ew Lindsey Graham. Ez bawer im. Ew îna hat îqtîrahek din kir ku ku divê Tirkiye hûn hereket bi hev re bikin hûn karibin ew metameyê Tirkayî ku di petrolê de bi ticaret bifiroşênê bi erzanî ew Îranê ev ev meşrûeyê hanê qebûl nekir ev ev meşrûeyê ku Graham pê hatibû. Belê. Mamoste evana meşrûeyê ê wek aldar min dixwest ez vê nabînim mesela serê kaniyê. Berî serê kaniyê vîdyok ana nû jî bela bûyê me li ser grûpa Seydayê Berzanî bela kir. Awaya dibêje pêşneyara me yî destê xwe sînga xwe dixe dibêje me gotî dewleta Tirkiye û Amerîkiya û ana. Herin têkevin nav bajara yanî nav Dirbêsiyê û Serêkaniyê, nav Dirbêsiyê û Amûdê, nav Amûdê û Qamişlo, nav Qamişlo Tirbespiyê heya 5 kîlometre ji xwe re bibin û di wê de kê ji xelkê hûn dixênê hûn çawa dikin hûn texyîr demografî çê dikin evaya dibêji pêşneyara me yî dibê îro ro wan jî ev pêşneyar qebûl kiriyê lê Tirkiye dixwazi bajara jî bibe. Ev gotina Aldar Yanî Xelîl e, ev mamosta planê Şêro ev PKK'ê ne. ev bi vîdeo li cem te belgekirî heye? Erê li ser Facebookê û li cem me jî her Baş derê belav bûye. baş e Dikarim ji te bişînim. baş e mamosta Şêro. Spas ku tu min re bûyî. Şêro Sibûk çalakvanê siyasî ji welatê Elmanya ku tu min re bûyî gelek spas.